Rêvebirê giştiyê weşanên Avesta Abdullah Keskin diyar dike ku di vê pirtûkê di behsa gelek mijarên derbarê Kurd û Kurdistanê, rojhilata navîn, peywendiyên navdewletî û hin bûyerên diniyên dîrokî jî hene. Ev sedsala bîstan a tarîxa Kurd û Kurdistanê ye. Bi anekdotê gelek mühim Kurd jî bê weke kurtdîroka wê bê behs kiriye. û ji xeynî wê aliyekî vê kitêbê ku cara yekem di kitêbeka Kurdî de rasîme tê tam di wextê xwe de pir zû aktorekî girîng nivîskar bi xwe ye wî çaxî serokê Herêma Kurdistanê ye bi hemû hêzên nav netewîre dewletên nav netewîre dîrekt hevdîtinên wî çêbûne divan meselan de û ev yek bi yek nivîsandine. Keskin bi berdewamî ji tîne ziman ku di vê pirtûkê de referanduma serxwebûna Kurdistanê ya sala 2017 de ji ciheke pir girîng digire. Bi anekdotê gelekî mühim behs dike lê esas mijar referandum e. Ji ber ku di zamanên modern de bi qenata min jî referandum gavaherî girîng bû ku Kurda ji bo qedera xwe tayîn bikin û bi awayekî aştiyane ew gav avêtin. Li derdora wê re mijarên wê ve girêdayî nîqaş dike û dîtinên xwe, fikrê xwe û hevdîtinên xwe bi Iraqê re, bi rûdorên welatên cîran re, Amerîka re, Ewropa re gelek tiştê enteresan tîne ziman. Her wiha keskin dibêje ku di rojên pêş de çapa Tirkî ji dêwere kirin û sedema wê jî wiha tîne ziman. Tenê me xwest destpêkê em Kurdî derxin ji bo ku zimanê Kurdî zimanekî dezavantaj e. Yani ji bo sebebê ku em dizanin 100 sal li vî welatî qedexe bû. İnsanên me ji zimanê xwe gelek tiştê xwe dûr ketine. Bu nîşaneye ku em girîngî bi zimanê xwe din me xwest pêşî Kurdî derkevê û ka kitêbek bi vî rengî di Kurdî de çawa balê bikişînî, çi qas balê bikişînî. Ev jî bo me wekî testekî ye. Weşanên Avesta heta niha zêdetirê wê Kurdî ji 605 pirtûkan zêdetir pirtûk çap kiriye ku ji kurdolojiya heta pirtûkên zarokan ji wêjeya Kurdî heta xebatên li ser jinan gelek pirtûkên reng bi reng hatine çap kirin. Membotanî, Dengê Amerîka, İstanbul.